Vê carê em serdana xanimeke pêşmerge, siyasetmedar û çalakvan dikin. Çîrokên balkêşên jiyana Şîrîn Amîdî di vê xeleka xanûman de em ê bi hevdû re bişopînin. Silav û rêzên min Gulîstan Mihemed Emîn qebûl bikin. Ev jî gulê Amediyê ne ku bi destê Şirîn Xan hatine jêkirin û taybet diyarî me kiriye. Ez gelek spasiya te dikim. Pîroz e tu jî ev kebû min xatûn Zîna Amediyê. Xêr hatî. Gelek spas memnûn. Tu jî gelek bi xêr hatî ji bo programa me xanûman. Te çîrokek dûvdirêjî hevdû heye. Eger destpêka wê hebe heta niha dawiya wê na nîne. Tu hîn berdewamî ji roja ku tu hatiye ser dinyayê te çavê xwe vekiriye heta roja îro. Te gelek Rûdanên dîrokî dîtine, te gelek qonax derbas kirine. Em hez dikin yeko bi yeko digel te bidine ziman, behsê bikin. Ji destpêkê jî ji zaroktiya de ve. Em zanin tu li Amêdiyê hatiye dinê. Lê eger tu ji me re bêjê malbatek çawa bû? Belê. Wala pêşekiya spasiya vî bernameyê dikim çimkî gelek xanimê Kurdistanê hene wekû partîzanê wind in. Bes bernameyê henge spasiya Kanalê 24 dikem ke ew şêrejin hemî înane ser şaşî, ez jî qutabiya we şêrejina me ku Sînemxana Bedirxan û ew kesê tinge çavpêkeftin gel kirî. Yek ji wan nimûne Sînema Bedirxana mamosta. Ez xelkê şarê Amêdiyê me. Amêdiyê jî dibêjin qela Amêdiyê û îmara Behdînana berî çend sed sal e. Sala şêste de, dîmahiya şêst salê şêste de degûmen yanî cergê şoreşa Eylûlê de ez hatime dinyayê de. Yanî bû 66ê bû 67ê. Çardeh dehê 66ê. Wekû xwişka heft bira û yek xwişk me heye. Heft bira ji me ne û ev ke yek ji wan şehîd Şimsimko Amêdî û ez Kîja dayikekê me çi cara xelkê Amêdî nedigot Şirîna kiça Îbrahîmî digot Şirîna kiça Minîray. Em dêya xwe bi nav û dengîn zîyatir dayikek bû hemî jiyana xwe di şoreşgeriyê de û kurdperwerdiyê de jiyana xwe borandiye digotê dayika Minîra belkû dayika dehan dehan sedan cihêle û pêşmerga bû wekû Kurdistan. Ez perwerda wê dayikê me wî babê me ke 13 sala qonax bi qonax zîndanê bûye, qonaxê şoreşgeriya bizûtnawa rêzgariya xwaza gelê Kurd de em neh yanî du xwişk û du neh heb bira wê dayikê em perwerde kirîne hemî pilaya laya neteweyî û niştîmanî. Belê. Wate dayika te roleke wê ya gelek giring hebû di jiyana te de. Xwedê em ê ev ê bê çavpêkevnê dikin behsê wan şêra jina dikin. Belê. Zû car kekê me heye kekê me êk ji wan karwan akireyî dibêj xwezî ew jina nemirîbana. Ev ê wesa ev ê ku cihê destê wan diyar e. Yanî gelek car wextê me dibî da ku bira gelek hevalê dî dibên xwezî ew şêra jina nemirîbana. Em hemî dê mirîna. Îca cihê destê wê û û şoreşgeriya wê ya diyar e. Belê. Di wî çaxî de jî wê xebat kiribû. Her ez ez perwerda wê bûyme, belkê salê pênceha de pir zehmet bû. Wê dixwast wekû daykek, wekû kiçeka kurd, wekû jineka kurd bihêtin xebata tenzîmî biketin, rêxistina siyasî biketin. Çû muhawele kirin, çû ew ê çaqî Yekîtî Afretanê Kurdistan taze hatibû damezrandin. Sala pêncehûdî hatiye damezrandin. Ew ê daykê xwe kire Tenzîm Afretan li Behdînan ku bişêtin jina kom biketin û xebata siyasî û civakî û Roşenbîrî bi hev re biket. Ez jî perwerda wê dayikê me. Vê her te qonaxên xwendinê li bajarê xwe li Amêdiyê Belê. te bi dawî kirine. Belê. Eger tu biçiye seredana der dergeha Amêdî bikey, dibînî du dergeh hene. Belê. Dergehekî piya diçin, dergehekî jî bi seyara. Me qonaxa îptîdayê yekem destpêka min a xwîndinê li piştî beyana 11 Adarê ke li wê qonaxa îptîdayê me dest pê kir, ez min li qutabxana mêjûya Neteweyî, niştîmanî qubahayê min dest pê kiriye sefa êkê. Bêje bo çi tu li wê dirê bûyî? Erê. Ew şoreş neksewa 75ê dest pê kir û dij rijêma Beis qebûl nedikin. Yanî em tirsê di rijêmê de hindek berew Îranê çûn aware bûn, hindek jî mane li nav bajêra xwe biparêzin gunda û dewrûberê di bajêra ber top û tayarê di rijêmê em çûne wê rê bixînîn. Vêca li qubaha min dest pê kiriye. Wekû salê di heftiya û paşê qutabxana Rewşen Bedirxan min îptîdayî yanî seretayî tewaw kiriye û qutabxana Sûlav min nawendî tewaw kiriye, qutabxana Metîna min îdadiye tewaw kiriye û paşî. Awata min ew bû biçim bime kuçeka Kurd a li zankoya û qelemê zanistî helgirim. Ez bûm hatime wergirtin zankoya Mûsil çimkî hingî zanko nebûn li Kurdistanê. Belku çend meheka rijêma Beis yanî em wek tenzîma daxilî em berew pêşmergatiyê çûn. Piştî raperînê careka dî min ew awate gel gencê digot ez pîrejin bûm yanî emrê min mezin bû. Bes min halekin gel gencê Kurd şan bi şanê wan ku em jî heyne em jî pêşmergeyne em dixwazîn tewaw kin Zankoya Selahedîn yasa û ramyarî min tewaw kiriye û macistêr jî her wêrê min tewaw kiriye. Îşala ew awata dî îşala awata dî jî doktora tewaw bikim bî emrî îşala. Çimkî zanist çi cara pîr nabît. Rast e. Timî mirov berdewamiyê bigê de mirov zêde dike kêm nake. Te behsa wê yekê kir ku ji qonaxek ji qonaxên temenê xwe te digel pêşmergeyan derbas kir û tu yek ji wan kesayî û malbatan î ku hûn hatine enfalkirin. Ev çawa bandor kir heta roja îro li ser te? Tu çawa behsa wan rojan dikî? Belê. Ez dibêjim hebû nebû kiçek hebû navê wê Şirîn bû. Bêje ez dibêjim tu bêje hebû nebû kiçek hebû. Di qonaxekê de eger behsê mêjiya xwe biket ew jî cizek bi ji hemî mêjiya takê Kurdistanê. Eger Gulistan bijîtin gel her xêzanekî bê miqabilê biket vê çavpêkeftinê biket her êkî çêroka xwe heye. Çimkî hemî gava jînga Kurdistanê dijminê di gelê Kurdistanê we nekiye tu çêrokeka xweşiyê bêjî. Di qonaxa murahaqiyê de belkey Neçûme kitêba Newal Se'dawî bî ji Hemas bixînim, lê digeriyam ku dê kitêbêt Marksî û Lenînê li kîrê peyda kein. Behsê şoreşa Gîvara bikein, behsê xelkekê serkirde bikein, behsê Barzaniyê nemir bikein da bizanîn ku mamostaya çawa ew qutabxane berdewamî pê daye. Paşê hatime qonaxa î'dadiyê û ya gencek bîtin temenna dikir. Temenna dikir Xelk bibine pêşmerge min bi xwe temenna dikir emrek bihêtin ez bibime pêşmerge çimkî Amêdiyê dewrûberê tu hemî gund in gund ji Amêdiyê hêlîna şoreşa Eylûl û Gulanê ye belke min temenna dikir ez rojekê êk bêjte min eve me dergeh veke tu here bibe pêşmerge yani bes ez ê bi Gulistanê bêjim bo kurê kurd zor asan e hesta neteweyî û qerara xwe bide biçît bîte pêşmerge bes bo kiça kurd heta eger ew tumuhe û ew awate û ew xewneş heba biba pêşmerge Gelek civakê te'da lê dikir digotê wela filan kiç çawa dê çîta çiyayê nav mêra nivît. Îca min emrê 16 salî 17 salî ew di mêşkê min de bû wextê çûme nav pêşmergehê û bi dizîkê ve vegerame Amêdiyê du roja digiriyam medreseyê dizanî ez çûme nav pêşmergehî digiriyam digotim dê kengî ew roje hêt ez jî biçim şan bi şanê wan çekê helgirim. Bes min gote kiça xwe Zor zehmet e komalga rehmê bi te de be dike. Dehan dehan kiçêd kurd te'da lê hatiye kirin heta ev rûke jê nikarin bêjin. Bes wextê şerê Daiş dest pê kirî êka wekî Nadiya û sedeha Nadiya çûne ser şaşê televîzyonê û ewlemê vê teknolojiyê behs kir ku te'dayek hatiye kirin li kiça kurd a êzidî. Çimkî bes qonaxa me ferq bû me dixwast belkey biçîne çiyayê Kurdistanê bine pêşmerge belkey rê pêder nebûn çimkî dijmin zal bû ser me û komalga jî zal bû. Vêca heta salê heştêya ew tumuhe hate cihê ez bûme şan bi şanê birayê xwe bûme pêşmerge. Vêca qonaxên din yên jiyana Şirîn Xan em ê bişopînin. Em ê behsa çûna wê na û xebata wê ya siyasî û leşkerî bikin di vî beşê din ê xanûman de. Şêrîn Xan, 118 çalakî û konferansên nêvdewletî te beşdarî kiriye û çendîn xelat jî te bi dest xwe xistine. Ev xelat çi qîmeteke wê cem te hebû Û çi wiha kir ku tu zêdetir bidê jina Kurd? Belê. Heke tu bi xwe serkirdeyê neteweyî Kurd belkê çiyayê Kurdistanê û bi birnûya xwe bes çiyayê Kurdistanê hevalêt me bûn wekû Kurd bes nale nala miletê me bû û xebat û têkoşana me berdewam bû kes nebû bêjtin Kurd hene û kes nebû piştgiriya Kurda biket. Bes wextê tu tê jî ew e Şehîd Simko Amêdiye birayê min e. Ew ji Enfala 88ê şehîd bûye. Bes wextê tu bê xwe van hemûya ev e ew e Ke dostê miletê Kurd piştî raperînê peyda bûn û û hez dikir piştgiriya Kurd miletê Kurd biket. Ez jî wekû jineka Kurd sekretera Yeketiya Afretê di Kurdistanê bûm. Min dixwast wekû jinek ez dengê jina Kurd û paşmayê di Enfalê û zarokê Kurdistanê û mianatê di miletê xwe, wêrankirina gundê di xwe. Û Helebçe û dengê Helebçe bigehîn me dinyayê bi rêya Yeketiya Afretê di Kurdistanê. Ev e çend dokument in ser misteweyê duwelî ke min kelîme spîker bûyme yanî ez çi car neçime konferansekê wekû kurdek birîn me xwarê wekû endamek. Hemî gava min zaniye cihê kurda heye yan ne ku kelîmê bixînim ser minasê ser minasê bim û vê xelatê bidene jina kurd heddê min nîne. Her çi ca fikir neke Şirîn Amêdî ev xelata bû Şirîn Amêdî. Şirîn Amêdî berpirsek bû bû hindê dengê miletê xwe bigehîntin eve xelatê hemû jina kurd û dayika kurd û kesûkarê şehîd e. Ca eve hemû yeke tu temaşe bikey ser misteweyê aştî, ser misteweyê zaroka, ser misteweyê cînosaytê, ser misteweyê pêka jiyanê eve hemû her êkî çêrika xwe heye bes em neşên va 20 deqa behsê van hemû dokumenta bikin. Eve cizeke ji dokumentê 118 rêxirawa nêvdewletî ke Me beşdarî konferansa kiriye. Destê te sax be. Vêce Şîrîn Xan guhdanek taybet dide sirûştê. Baxçeyê malayê tev de gul û dar in û Tiştê xweş in tu ew tu gelek xweş bû ev ya ku derê bû? Ew dibêne tîşembî dermanê kurdewariyê birîna ye. Nûke ez naxwazim bibime doxtora kurdewarî û bêjim giyayê di kurdewarî bes ez bawer im hemî siharê eger deh ketê tîşembiyê bixwim dizanim ku mesela tenefusê mesela Vîtamînatê C yanî çendîn vîtamîn di wê de ne. Ev zadê me yê kurdayetiyê bû. Hingî pîtza û McDonald's ew nebûn çiyayê di Kurdistanê. Ev e dibêjim gelek cara harîkarê pêşmerge bûye ev tî ye. Di nav rêzên Yekîtiya Qutabiyên Kurdistanê, herwiha Yekîtiya Efretên Kurdistanê û bigire yekemîn jinî ku tu bûyî endama Encûmena Serkirdayetiya Partî Demokratî Kurdistan. Belê. Piştî rapanînê belku te behê pirse kir me bû hindê ku çawa ez bûme sekreterya Yekîtiya Efretê Kurdistanê. Demê Enfala 88ê ya Behdînan dest pê kirî 25ê heştê 88ê em wî çaxê berew sinûrê Tirkiya çû em neçûbûn bo sinûrî. Peyamek hat bo me Gotî zîtirîn wext xwe amade ke bû çend saet e bû çend rojeka diçîne sinûrî çimkî rijêma Beis kîmyayê dihavêjîtin. Em ê vegerêne ve. Paş em ne vegerêne nebûne derbider û aware li Îran û Tirkiya. Li 25 heştê 88ê yanî gotim ew ê xilas bûy ew ê bêhna xwe day ew kefte destê we da gotî Enfala Behdînan. Çêroka wan jî dirêj e. Ew ê muhawele kirî xwe li çiyayê Hêtîtê û daveristê xwe derbas kete sinûra Ew ez wekî wekî êkşwan min û kesê dî em zîndûyî ne. Bes em jî ne ku dibêjin bû saeta em mirî bûn. Çimkî kîmya havêt û enfal dest pê kir û xelk birin minteqa Behdînan. Bes wî çaxî de ez bû biçim qiyada siyasî bibînim. Qiyada siyasî leqayêk hebû. Çi serkirdayetiya me dikir diktor berêz Xwedê jê razî bî diktor Roj wekû qayîdekê diyar berêz diktor Cercîs û berê Remzî Şeban Xwedê jê razî bîtin û û hatina cenabê serokê salê 86ê bû menteqê bû berî endazyarê aştiyê emrê Xwedê bike kak Îdrîs Canemerg. Ev hemî qonax bûn ku xewnek bû bû me dibêjin Serok Barzanî hatiye menteqa Behdînan hatiye leqa êk. Ev hemî çêrok in me xwe hazir kiriye diçîne cem serokê leqa êk da cenabê cenayî bibînîn çi kêşta me nedîtbûn. Em em nav pêşmergatiyê bûn bes ew li Li rajan bûn û mekteb siyasî û qiyada siyasî ya partî rajan bû. Bes wextê Enfalê ewil car ke biçîn wextê seyarê me tirêl tirêl em wek aware havêtîne tê da û biçîn bere Îranê li Tirkiyê bû Îranê li Geverê bû av Îranê ez bawerim ez geş me zêwe zêwe menteqa Urmiyê ez çaverê bûm ka dê kengî qiyada siyasî bînim û dê çi kem. Min xwe dirist kir ka dê çi kem yanî ça şoreşê kem. Yani carek dî qonaxek dî em nabî danîşîn. Wî çaqî de bû kongra kongra dehê ya Partî Demokratî Kurdistan best li 89ê li gundê Reşmawa yanî gundek nêzîkî Rajan û Urmiyê. Ez jî endam bûm kongrê de wekû destmala Şehîd Simko li ser milê min bû. Çimkî Şehîd Simko çend mange bû şehîd bûy. Ez beşdarî min di kongrê de kir. Wekû wekû mêhvan bîdayetê paşî wekû mala Şehîd Simkoyê paşî min dît yanî ez bêdeng nabim û ev jî roja min e tibêt ez jî cihê Şehîd Simkoyê û em hevalê Şehîd Simkoyê bigirim. Min dest pê kir hêdî hêdî. Yanî çûme wekû hizbatiya disiplîna resmî ya hizbî ka çawa dest pê bikem yanî wekû qiyadiyek. Di wî çaxî de belkî bû min hişta zû bû ez bim endama serkirdayetiya Partî Demokratîk Kurdistan bes li Çila Şehîd Simkoy li Rajan belkû hemû qiyada siyasî hemû serkirdeya siyasî rîniştî bûn min şi'r û çêroka Şehîd Simkoy û Enfalê digot. Mekey qiyada siyasî bi hezaran, bi sedan rêniştî bûne erdî û weko qayîdeka ku jineka kurd min peyam digehand û li pişt perdê min digiriyam, balam ber perdê û ser minasê min teşcîa pêşmergeyê dikir û ku dê her vegerêne be. Û min şi'rê Şehîd Simkoyî digot, Xwişkê tu were şoreşê tu bigire destê biray, pêşbêxe evê şoreşê bibe ronahiya çiyay, hestek te bila te hebît nebe xudama axay. Axa ew nîye derebeg û axa. Nebe xuda me axa yanî cîranê tenê tu sereray ewe tu awarey û mêhvandariya Îranê û Tirkiyeyê balam di her vegeriye xaka xwe çimkî em ê şoreşê dikeyn û em berdewam in. Çimkî ew ne vegerave. Ew nehate Îranê û Tirkiye heta şehîd bû. Belê. Paşî li piştî raperînê ev çêrokeke înşallah wan du deqa bişêm çêroka xwe bêjim. Palpiştiya Qiyada Partî Demokratîk Kurdistan min nezanî berê Kurdistanê hebû. Salê berê Kurdistanî li Îranê hate damezrandin. Hemî hizbê Kurdistanî hev re ecendeyek darişt ku tê Perlemanê Kurdistanê nû ke. Hemî hizb bûne êk û berê Kurdistanî damezrand. Wextê em noto êkê vegerin meha heşt em xwe kire endama berê Kurdistanî. Berê Kurdistanî yanî întixabatê hizba qiyada siyasî ya Kurdî. Gotim ev rû ke roja min e. Tu dibêjî çima te xwe kire endam? Tu Vê pirsê ji bike. Min dixwast ew ê destê reşê Enfalê hebûye wekû kuçeka kurd hêşta min şû nekiribû. Wekû kuçeka kurd ber sîngê min rast in ez bê min çawa te ew xiyanete kiriye. Min ev tumahe bû min nezanî mansab e, min nezanî kursiyek e şer li ser bîtin an nebîtin. Min dixwast ez xizmetê bikim vî rexê de ku kuçeka kurd rîniştiye û lê bigerîtin kê xiyanet li vî miletî kiriye, kê Enfal dest pê kiriye, kê destê reşê Enfalê hebûye. Min gel zelamê kurd yekem jin bûyme bûyme endama berê Kurdistanî. Ku min nezanî qiyada siyasî ti wayt emrê min derket min xwe xwe kirê. Erê û piştîngî em min rêza heve terîx e min nezanî endam Yekêtî Afretan Kurdistan dê kongra xwe ken an konferansa xwe ken min êketiya jinê Kurdistanê dirust kir ya Partî Demokratî Kurdistan. Hevdê min nebêjim min bes li mala Şehîd Simkoyî perwerda Şehîd Simkoyî li her çiyayê Kurdistanê her gundê Kurdistanê digot Şirîn Debê tu bihêyî rêxistina jinê Kurdistanê dirust ke. Elbekte bi tenzîmê niswî lil Hizbi Demokratî li Kurdistanê. Yanî rêxistina ka dê çawa em şên xizmeta çunke partî yanî qutabxana kurdayetiyê. Em in em perwerde partî ne. Wê rêbaza Barzanî yanî qutabxane dê tu ça jinê înî ku ev disipilîna hizbî û ya kurdayetiyê perwerde bike bihêtin rêzê Aydîlojiya hizbî yanî ya kurdayetiyê ez dibêjim kurdayetiyê çunkî eger hizbî ba min digotî êketiya afretê di Kurdistanê mes gotî êketiya jinê di Kurdistanê rêxistina jinê di Kurdistanê û dêya min jî bû rê rêxweşker bû birayê min jî rêxweşker bûn gelek caran min kelîme çê dikir min nîşa birayê xwe dan ka aya kekê nêçîvan dihêt yan filan dihêtin yan serkirdeyekê siyasî dihêtin dê çawa ez kelîma xwe pêşkêş bikem ser minasê ev hemî ew rêxweşkerê min bûn û parîkariya Dêya xwe û bavê xwe birayê xwe. Dirust e. Ca di beşekî din de em ê balê bikişînin ser siruştê, ser sporê, ser hunerê ku Şêrîn Xan bi xwe ji nêzîk ve van tevan dişopîne û dengekî wê xweş jî heye û belkî helbestekê jî ji me re bêje. Berdewam dikin digel we. Di vî beşî de her wek ku me amaje pê dayî me behsa pirtûkên Şirînxan bikin, behsa aliyê hunerî û her wiha werzişî bikin û rêxirawa ku ava kiriye û damezrandiye. Beşekî biçûk e ji xebata seh saliya emrê wê ne û Xwedê heskê hîn jî bidê. Înşallah. Wala me ev e bes min destê xwe lê daye du çanta mûte înayne. Ji wan du çanta bes min ev e înayne ke ev e. Cizek, parçeyek ji beşek ji xebata û têkoşana Yeketiya Firetê Kurdistanê û Şirîn jî wekû qutabiyeka wê rêxraweyê. Belê. Di van pirtûkên ku te bi xwe nivîsandine, te zêdetir balê dikişênê ser xaniman, meseleyên civakî, tu çi dê behs kirin? Ma Gulistan Xan ev e beşeke ji xebata û têkoşana piştî raperînê. Me bi qonaxê pêşmergatiyê û ew wekû dokument ez şêm pitir 380 CD'yê Muhîm mîmoriya teslîmî hewa bikim înşallah rojekê bibîte arşîvek bo afreta Kurdistanê kanalê 24. Ev e cizekê sih salî ye bê behs dike. Ser astê pertûkê jî te behs kir ev e. Dîrok û jiyana wan mamostayan e ew ê qonax bi qonax bi zava rêzgariya xweza gelê Kurd de xebat kiriye. Her ji wextê Bedirxaniya û Şêx Seîdê Pîran û heta em geşe vê qonaxa raperînê ev e behsê wan şoreşgêra ye, wan mamosta ye me behs kiriye ke wa aya wa çi xebat kiriye heta em geşine vê qonaxê. Çimkî erşîfek ku me kom kir de zarokê me cîlê dihatû, rolê dihatû bizanîtin jina Kurd çi çi xebat û têkuşan kiriye. Ev êk ji xwe bûye diştin afret û serweriyekanî Yekêtiya Afret Kurdistanê yanî qonaxa Hefsexana Neqîb heta qonaxa Evroke ya 2008ê. Belê. Ev e jî piştî rûxandina rijêmê diwetin tekellim el-luxe elletî yefhemha cemahîr. Diwetin zimanekî bax bî tu zanî ka te çi kiriye. Ev e jî ser ser încazat el-mer'e el-Kurdistanî yanî ka çi hikûmeta Herêma Kurdistanê û Perlemanê Kurdistanê Çi biryarê û çi yasayê giring dayne ku jina Kurd bigehîte mafê xwe ji layê aborî û roşenbîrî û ramyarî û ku dibên komelatî. Ev e jî xeta stratejîya 10 salî ye. Tu karî ser bikey me ev e wekû rêxirayak min dirûst kiriye ka de jin ser biçîtin. Ev e jî jinê serkirde. Çend jinê serkurdê di hemû dinyayê ko bûn ku delîlekî çêkin dê çawa jin pêşkevê bû, jin dê çawa gehîte pêgehê qerarê yanî dê çawa jin deselatê wergirîtin. Yanî tu ji karê siyasî de bîtin yan jî civakî de bîtin yan roşenbîrî de bîtin. Ev e jî yek ji wan navê min jî tomar bûye vêre de ku nivîsandî. Vêce Şêrîn Xanim bên behsa hunerê bikin. Te digel her yek ji rehmetê Mihemed Şêxo, Seîd Gabarî, hunermendên mezin ên Kurd te stran gotine. Tu hin caran di mala xwe de jî şevbuhêrkên Sirûdên neteweyî Sirûdên netewî te gotine. Hin caran şevbuhêrkên xweş jî li mala xwe dikê stran û huner. Çi wateyeke ruhanî digihênê te stran? Min çi cara her zarokiyê çimkî gotim her maleka Kurd, her xêzaneka Kurd ji layelayekê dibêjtin eger tu fikir bike dêya te wekû Piçeka rojava heke tu çêrokê dêya xwe bibîn wextê tu kijan dê eke bîra te nehêtin bes eger meta te pûra te cem te bûye dibê tu zanî tu layelaya kurdayetiyê ye. Belê. Ji têhniya kurdayetiyê ye. Hel em dayik bûyîne me em hunermend bîn. Destê te sax bin mirov ji gotinê te têr nabe û programek wisa jî em nikarin hemû wezgehên jiyana te bêjin bi kûrî û bi dirêjahiyê bişopînin lê hin tiştên taybet hene ku pêwîst e me tev de Guh li van çîrokên te bigirin û em bigihênin temaşevanên xwe. Ez gelek spasiya te dikim ji bo vê roja ku me bi hevdû re derbas kirî. Ez jî spasiya kanalê 24 dikim û wekû mizgîniyeke însan milyona para saz diket heta li kanalekî derbiçîtin. Ev e kanalê me hemî di xizmeta çîn û tuwêjê di gelê xwe de ne, xizmeta şoreşgêrê di xwe de ne. Ez jî ez bawer im min çi nekiriye bi miletê xwe û ez şermê dikim bêjim min çi kiriye. Em û hîn hev re em ê Kurdistana xwe berev pêş bibin. Destê te sax bin. Bi vî awayî em gihana dawiya programa xwe. Heta careke din bimînin di nava xêr û xweşiyê de û bi xatirê we.